Amûda bavê Mihemed, ev dem û hemû demê we xweş bin temaşevanên hêja. Em îro gera xwe di nava bajarê Amûdê de bikin, pirs û xelatên xwe bi xelkê wê re parve bikin. Em ê niha pirtûka xwe binasin, paşê jî mijara xwe nas bikin. Werger yek ji xebatên rûmetdar e ku wêje û zimanê gelan xurt dike. Bi saya xebatên wergerê, zanist û felsefeya gelan bi hev tê nasîn û li gor wê têkiliyên giyanî çêdibin. Xebata pirtûka bi navê Zordestname ya ronakbîrê ereb Ebdurrehman El-Kewakibî jî di nava vê rûmetê de cih digire. Ev xebata nirxdar ji aliyê zimanzanê kurd Îbrahîm Xelîl ve pêk hatiye ku pirtûk ji zimanê erebî wergerî zimanê kurdî kiriye. Derbarê Zordestnameyê de rêzdar Îbrahîm Xelîl ku wergêrê pirtûkê ye wiha dinirxîne. Ev pirtûka gewre li ser neh lêkolînan hatiye dabeşkirin. Dest bi danîna zordestiyê dike û bi destnîşankirina dermanê zordestkuj diçe serî. El-Kewakibî di navbera herduyan de pêwendiya zordestiyê bi ol, zanist, şikodarî, pere, rewişt, perwerdehî û jorkeftinê re bi zanatî rave dike û lê dikole. Zordestî dijminê zanist û rûmetê ye û her wiha ol, perwerdehî û rewiştan ji rê dibe, miletan ji jiyanê bêhêvî dike û berê wan bi tirs, merayî, keysbazî û nokeriyê ve dike. Wergêrê nirxdar Îbrahîm Xelîl di sala 1972 yan de li bajarê Hisîça yê Rojavayê Kurdistanê ji dayik bûye. Di sala 2007 an de dîplomaya perwerdehiyê wergirtiye. Ji sala 2006 an ve li dibistanên fermî yên Sûriyeyê mamostetiya zimanê fransizî dike. Her wiha li Zaningeha Rojava Fakulteya Wêje û Zimanê Kurdî jî mamostetiya zimannasiyê kiriye. Bi zimanên kurdî, erebî û fransizî di kovar û rojnameyan de dinivîse. Di warê nivîskarî û wergerê de xwedî gelek berheman e. Birek lêkolîn, çîrok, helbest, şanoname û wergerên wî yên neçapkirî hene. Pirtûk bi rûnivîseya xwe ya kurdî ji weşanên Projeya Hinarê ya Çandî ye, di rezbera 2017 de hatiye weşandin. Mijara ku me ji vê xelekê re amade kiriye li ser Roja Aştiya Cîhanî ye. Pirsa me wiha ye, Roja Aştiya Cîhanî kengî ye an ku di kîjan rojê de ye? Em ê çar rojan bêjin, yek ji wan Roja Aştiya Cîhanî ye. Em ê niha bikevin nava xelkê Amûdê de, pirsa xwe ji wan re bêjin û hûn jî pê bihêzin bê kîjan ya rastî ye û em binêrin bê ew jî çi bêjin. Em gera xwe dest pê bikin niha. Ka ez wem cem we pirsekê ji we bikim. Min torpên min neke? Merhebe ji we re. Hûn çawa ne? Kî ji we jê hatiye? Ez pirsekê ka ez wem cem te ya jê hatî. Ka wer. Nav te bi xêr? Viyan. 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 Viyan hûn ji ku derê tên? Em ji dewrê tên. Derê malê. Ha ez ê pirsekê ji te bikim. Tu zanî ez ê xelatekê bidim te. Çê dibe? Tamam. Got got jê hatî Viyan. Em her du jê hatîne. Her du jê ço te xwe da alî. Ew tevlî nabê. Belkî tu serkevê ew biqeherê ji xwe re. Tamam. Baş e. Roja Aştiya Cîhanî Yom Selam El Alemî kengî ye? Kîjan rojê de ye? Aştiya Cîhanî? A, Selam El Alemî jê dibêjin. Min nebihîstî pê. Te nebihîstiye? Na. Her timî pîroz dikin û. Evet. Ez ê çar xeyara te ji te re bêjim yek ji wan ye. Tamam. Çê bû? Baş e. Heştê Adarê, 26ê Hezîranê, yekê Eylûlê û 25ê Mijdarê. Yekê Eylûlê. Yekê Eylûlê. Tu cem xwe wilo dibêjî. Lê no heştê Adarê roja jinê ye. Erê. Û çî din ji te got? Me got 26 Hezîranê jî hebû. 26 Ez ne muteekid im na. Tu ne muteekid î. 25 Mijdarê ew jî hebû. Ew jî tu ne. Tu mayî yekê Eylûlê. E. Te ser wê bimînê. Temam ez. Ekîd. 100%. Hela dîsa dubare bik. Me got heştê Adarê, temam 26 Hezîranê, yekê Eylûnê û 25 Mijdarê. Ya 25 ya yek. Yekê bineqî. Te heta niha te yek neqandiye. Tu bi kêfa xwe yî. Pêşiyan tê biguhere yan ser wê bimînî? Ez jî dibêjim yek. Yek. Yek Eylûnê. E yek. Xelas. Rast be ez ê xelatekê bidim te ha. Şaş û bişxwe ez ya rastî ji te re bêjim. Çê dibê? Xelas yek. Xelas. Tu mayî ser wê. E. Bijî ji te re. Yek Eylûnê. 25 Mijarê roja dijî tundiya li ser jinê ye. Yanî munahada tel enif ضد المرأة. Ev roje e. Tamam. Ev xelata me ji te re pîroz bê. Gelek spas. Xatirê te. Sax be. Xêr. Merhaba ji te re. Merhaba ji te re. Çawa yî tu baş î? Sağ ol. Navê te bi xêr? Rûbar. Rûbar? Navê te xweş e Rûbar. Sağ ol. Tu ji Amûdê yî? Ha. Ê? Tu feqîr xuya yî. Çawa? Alê qelkê Amûdê wilo new carê wilo hereka wan heye. Şixul em kar dikim. Çi karî dikî? Wala em Amûd xwe şixul. Wa ê da baş e Xwedê qewetê bidê te. Sağ ol Xwedê ji te re. Em ji televîzyona Stêrk TV ne. Ser çavan Bernameyê sağ ol. pirsa me xelata we. Ser çavan re sağ ol. Ê sağ bê. Ez ê pirsekê ji te bikim. Bêj. Tu zanî ez ê xelatekê bidim te çê dibê? Çê dibê. Tu nizanî ez ê ya rastî ji te re bêjim û Xêr înşallah. em li hevdû. İnşallah xêr. Tamam. Baş e. Roja Aştiya Cîhanî bi erebî jê re dibêjin Yom Selam El Alemî kengî ye? Di kîjan tarîxê de ye? Selam El Alemî? Dikeve kîjan tarîxê, kîjan roj e? Tê bîra te yan ez xerata ji te re bêjim? Seet ailî, ailî, ailî. Bes ez bifikirim. Selam El Ailî ne te got? Selam El Alemî ya Selam El cîhanî. Alemî a cîhanî. Dikeve kîjan rojê de? Eh. Tarîxa wê yanî. Tarîxa wê Ez ez çar xerata ji te bêjim ji bo zû were bîra te. Tamam. Baş e. Heştê Adarê, 26 Hezîranê, yekê Eylûlê, 25 Mijdarê. Min çar ji te re gotin. 21 çi mecdûrê. Deqayek ez ser vegerîm. Heştê Adarê. Heştê Adarê. Erê. 26 Hezîranê, yekê Eylûnê û 25 Mijdarê. Yanî kanûna na Tişrîna Didwa. Tişrîna Didwa. 25. 25 Mijdarê. Çar xerat em ser gotine. Bineqê ya ewil ya yekê didwa siya çara kîjan. Ya yekê heştê Adarê ya didwa 26 Hezîranê ya sisiya yekê Eylûnê ya çara jî 25 Mijdarê. Yekê Eylûnê. Çima te ew girt? Ew girt ez zanim ew e. Tu dizanî bê ew e. Tê bîra te yan? Tê bîra me. Û ev ê din? Ev ê din na. Ne heştê Adarê ye û ne 25 Mijdarê jî û 26 Hezîranê yek Eylûnê ye. Rast be ez ê xelatekê bidim te. Yek yek. Rast be ez ê xelatekê bidim te. Yek Eylûn. Yek. 100%. Tamam ez ê bimînim ser wê. Mişterka ku rast be ez ê xelateke bidim. Şaş bê ez nadim te. Ez ê rastî piştre ji te re bêjim. Çê bû? Tu mayî li ser wê. Na ez bixeyrînim. Kêfa te ye. Ez ya dawî dibim. Bêjim bê yan ew yan bê zê biguharim. Kêfa te ye. Te gotiye yekê Eylûnê. Em got yek. Tu dikarê bêjî bê bera ew bimînê. Tu dikarê bêjî ez biguharim. Heta niha tu mayî ser wê. Bera ew. Bera ew bê. Xelas. Gotina te dawî ye. Tamam. Bersiva ey rast e. Xelatekê. Em xelatekê bidin te. Yekê Eylûnê roja aştiya cîhanî ye. 25 Mijdarê roja tundiya li ser jinê ye. Alo merheba ji we re. Hûn çawa ne? Halê we çi ez bêm hinkî cem we rûnim. Şikestiye. Wala şikestiye ka ez ez rûnanim baştir em bikevin. Alo navê te bi xêr. Ha têkî bidê me. Tamam. Destê te sax bin. Ay, xalo nav te? Abdülazîz Muslutum. Abdü, em xelkê Amûdê ne. Xelkê Amûdê. Civata xweş. Ahlan ve Civata xweş em hatin civata Ahlan ve we. sahlan, ahlan Vay ve sabe. sahlan. Em jî televizyona stêrk in. Qenata stêrk. Em mêvanê we yî Amûdê ne îro. Ahlan ve sahlan. Ez pirsekê ji te bikim. Kerem bik. Ez ê pirsekê ji te bikim. Tu zanî bê ez ê xelatekê diyarî bidim te. Kerem bik. Çi dibê? Kerem bik. Tamam. Roja Aştiya Cîhanî, Yewm Selam El Alemî, dikeve kîjan rojê? Yewm Selam El Alemî? E. Roja Aştiya Cîhanî. Wala ez nizanim li xwe ma ez ram Ez çar xeyarata ji te re bêjim yek jî waye. Tamam. Kerem bik. Baş e. Heştê Adarê, 26ê Hezîranê, yekê Îlûnê û 25ê Mijdarê. Heştê Adarê. Heştê Adarê. Heştê Adarê çi minasebe? Heştê Adarê gerek neyê ji bîr kirin. Malê Adar, malê Adarê û Îd el Mer'a Ê me gotiye Yewm Selam el Alemî. Ez ê belkî ew jî di nefsa rojê de. Na, di rojek de ne wek ev. Me got heştê Adarê, 26ê Hezîranê, yekê Eylûlê û 25ê Mijdarê. 26ê Hezîranê. 26ê Hezîranê. Çima tu dibê ew? Ê walla hema wilo. Hema cem xwe wilo. Baş bîn bîra xwe. Ê walla bez ên 20. Em nêzîkî vê minasebê ne ha. Em ên 26ê Hezîranê îca. Go şaş bê? Şaş bê şaş bê ma. Adî ye. Adî ye. Û go rast bê ji xwe zê xelatekê bide. Xalo tu dibê çi? Ya xêrê me xelat adî bes. Way qehwê bixwe. Ez ê qehwê bixwim bes heyanî pîşte ji te bêjim ka rast e yan na. Ev dersin şaş bê tu nema qehwê jî bidê. Na na ez ê tişt pê nehê. Tê bimîne ser bê yan tê biguharê xwe? Xelas mama bera wilo bû hew. Ew. 26. 26 Hezîranê. 26 Hezîranê munasebek e bes ew e ne ew e. Elmuhim ê me ez ê belkî ew bê yanî. Tu dibê belkî ew bê. Ah. Go şaş bê tu ji me naxeydî. Na. 100%. Ebed. Tê qehwê dize bidê min. Ebeden. Sehha û afiye. Wey tu sax bê te re bê. 26 Hezîranê roja cîhanî ya mukafehet muxadirat e. Yekê Îlûnê roja aştiya cîhanî ye. Yanî yekê vê meha gom tê de ne. Yekê vê meha. Erê rast e. Tu baş e. Em ke xweş bû me te dît. Saeta te. Wey tu sax bê, te here bê. Em ê herin qehwa te jî efiyet bê ji te re. Sehla bixwe yaxî. Ez bixwim. Bixwe weyna sehha û afiyet. Wey qehwê bidê me. Merheba ji we re. Hûn çawa ne? Kî ji we jî hatiye? Walla em her du nêzî hev. Ka wer, ez ê pirsekê ji te re bêjim, tu zanîbî ez ê xelatekê bidim. Tu şansê xwe biceribî. Çê dibê? E çê dibê. Navê te bi xêr? Nûr. Nûr. E. Tamam Nûr, ez ê pirsa xwe ji te re bêjim û çar xeyarata jî ji te re bêjim û tu şansê xwe. Ê la walla ez ne jê hatî me. Ya ma şansê te jî tune qey? Niza, belkî. E tamam. Belkî şansê te lê xê hema. E belkî. Tamam. Pirsa me wilo ye, Roja Aştiya Cîhanî yanî Yewm Selam El Alemî di kîjan rojê de ye? Ebeden nizanim. Tamam. Ez ê xeyarata ji te re bêjim û yekê bineqî. Çêbû? Ya yekê heştê Adarê, tamam, 26ê Hezîranê, yekê Eylûnê. Yekî ji we alî min bike. Na kes alî te nake. Te alî xwe bike. Ez ser vegerînim. Ya vegerîn. Te deng nekir xweşik. Heştê Adarê, tamam, 26ê Hezîranê, yekê Eylûnê û 25ê Mijdarê yanî meha 11. Te got çi? Min çar ji te re gotin Heştê Adarê? Heştê Adarê çi roj e? Ma ez çi bizanim. He? Hebin bîra xwe. Her tim ya heştê Adarê pîroz dikin. Gerek xwe tu zanibê ne ez zanibim. Ê? Yanî bê kîj? Kîjan ji va Yewm Selam El Alemî ye? Heştê Adarê çi roj bû? Ê? Eyda we? Eyda te? Ji heştê Adarê eyda me ye. Ez ê navê re meselayî bêjim te. Ê? Niza. Ev kurkê çûçik dibêje divê divê cejna me ye cejna jinê ew ji bo xwe dibêje. Temam ez ser vegerînim heştê Adarê. Temam. 26ê Hezîranê. Adarê ne ro? Ê? Me got heştê Adarê. Erê heştê Adarê çi roj e? Me got yewm selam el alem bes heştê Adarê munasebek din e. Yanî ya roja duşemê ye wilo ne? Na na yanî kîjan ji vê ji va tarîxa yanî yewm selam el alemê dikeve kîjan tarîxê? Heştê Adarê ye yan 25ê Hizêranê ye yan yekê Eylûlê ye yan jî 25ê Mijdarê ye. 25ê Mijdarê yanî dibe Tişrîna Dudwa bi erebî. Niza. Yekê bineqê. Me ji te heştê Adarê rakir. Cejna jinê ye. Ew dibêje di cejna me ye. Yeke dî bineqê. Va her sêkê dî. 25 Hezîranê, yekê Eylûnê û 25 Mijdarê. Yekê Eylûlê. Yekê Eylûnê. Ta dî ser wê. Yekê Eylûlê. Bê tirs bineqê bê ez bê dixwazim ya rast e yan na rast e tu şansê xwe. Xelas yekê Eylûlê. Yekê Eylûnê. Hema wilo. Hema wilo. Ku rast derket zê xelatekê bidim te şaş derket ez ê rastî ji te re bêjim. Tamam. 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 Xelas. Xelas. Ez bêjim te. Bêj. Go şaş bêt naxeydê. Çilo yani? Ya go bersiva te şaş bê. Adî. Adî ye. Her roj şaş. Bersiva te rastî ye. Ya rastî ye. Yekê Eylûnê. Na. Belê. Ya. Şansê te neyde. Ez ê xelatekê bidime te. Tamam xelata me jî ev e. Heştê Adarê cejna jinê ye. Erê. Yekê Eylûnê roja aştiya cîhanî ye. Tamam. Sağ be pîroz be li te. Xatirê te. Sağ. Ya merheba ji we re. Hûn çawa ne? Baş in kî ji we jî hatiye? Ê jî. Ê jî kî jî. Pirsek e. Pirsek e dîrokî ye û cîhanê kezan na neqeba û her da ka kî ji we jî hatî bê. Merheba ji we re. Ça navê te bi xêr? Navê Mesûd e. Navê te Mesûd e. Navê te bi xêr? Navê min Siyamed e. Navê te Siyamed. Tu şiklê we şiklê riyadiya xwe ye, sporçî ne ne? Erê erê. Tu çi riyadayê dikî? Wala futbolê ma. Futbol. Wê te jî futbol? Futbol e. Baş e bijî ji we re. Ê futbolçî xuya jî hatiye jî. Mejî mejî yê sporçî dikişêne xweşik dikişêne. Em jî televîzyona Stêrk TV ne. Wey di saxbê. Ez ê pirsekê bikim ji we her du re, nefsa pirsê ji we her du re. Kî ji we bersiva rastî bide ez ê xelatekê bidimê, hediyekê. Çê dibe? Tamam. Baş e. Em ê xeyarata jî bidin te çar bersiv in. Ûn û şansê xwe. Tamam. Baş e. Roja aştiya cîhanî, yewm selam el alemî, dikeve kîjan rojê? Tu dibê kîjan rojê? Beriya ku ez xeyarata bêjim. Tê bîra te tiştek? Na wele. Ê te? Tamam. Ez ê çar xeyarata bêjim û yek ji wa ya rastî ye. Heştê Adarê, heştê Adarê, 26ê Hezîranê, yekê Eylûnê û 25ê Mijdarê. Tu dibê çi? Ez qey yekê Eylûlê yî. Tu dibê yekê Eylûlê. Wellahî jî bêm yekê Eylûlê yî. Tu jî diwa qey. Te qadê te dibê yekê Eylûlê. Yekê Eylûlê. Tu çav wî dikê yan? Na berî tu jêr bêjim biko ez ê bêm yekê Eylûlê. Bê tu bigirî ne? Bê te? Bê te jî ew. Hûn jê bawer in yan na? Walla nêvî bi nêvî yanî. Nêvî bi nêvî. Ew nîvê dê diçe ku derê? Ha kema got nêvî serê Nîvê din bi îtîbar malûmatê me ser tune bes wilo yanî li ber me derbas bûn û ez bêm qey yekê Eylûlê yê bêtir. Yanî li gorî te tu bê yekê Eylûlê. Ne ev her sêkê din in. Na. Bê te? Walla ez bêm yekê Eylûlê. Yanî nisbe çiqas te didê me? Sed sedî didê mê min. Êwî sed sedî didê. Ku rast bê ji xwe ez ê herkê xelatekê bidim we ji ber ku bersiva we her duwa yek e. Tamam. Heke şaş bî ji xwe we her duwa şaş kir. Ez ê bersiva rastî ji we re bêjim. Çê dibê? Ji vê xweştir? Tamam em tefiqîn. Çi pê bê? Tamam. Tê bimîne serê ne? Ê te dibê sedî sed. Tamam. Ê te jî tê bimîne ser. Tamam. Bersiva rastî yeke Eylûnê ye. Ya we her duwa jî rast e. Ez ê herkê xelatekê bidim we. Ne min got min got sporçî jî hatîne. Xwe spas xweş. Ê de baş e. Ez xelatê bidim we. Ev jî xelata te û ev jî ya te. Pîroz bê li we, destê we sax bin, bên di xweşiyê de, xatirê we, bên di xweşiyê de, xatirê we. Ser çav. Cemaet merheba ji we re. Hûn çawa ne? Baş in. Kî ji we jî hatiye? Ê? Ên Na hêsan. Hêsan wala ez bikavim nava kawra ez bême. Kas. Ê? Ew mezinê we ye. Tamam. Nav te bixêr? Ziyaeddîn. Şed bi şêx. Yani şêx leqab. Şêxî. Ha yani navê te kirine şêx, tu ne şêxî. Belê. Belê seyîdim çawa. Seyîdî. Seyîd al beyt. Ê baş e. Seyîd gerek bersiva rast bide. Belê inşallah. Ma ê ne seyîd jî divê rast bêjî. Ez sidq jî me gişa tê xwestin. Rast bûn. Ne. Em bêjin cewaba seh. Em rê pêş wa dikin. Tamam. Ez ê pirsa xwe ji te bêjim. Ji xwe beriya wê em ji ser bêjin televîzyona Stêrk TV ne ji bo tu me nas bikî. Pirsa min ev e. Roja Aştiya Cîhanî Yewm Selam El Alemî. Kîjan roj e? Dikevî kîjan tarîxê? Tarîxê wela nizanim. Belkî duşemê be. Na ne roj kîjan roj yanî tarîxa wî kîjan e? Kîjan na kîjan roj? Ez ê çar reqema çar tarîxa ji te bêjim yek ji wan. Çê bû? Bêj. Baş e. Heştê Adarê. Yek. 26ê Hezîranê. Eywa. Yekê Îlûnê. Eywa. Û 25ê Mijdarê. 25ê Mijdarê. 25. Dê ew. Dê wala dilê min wê xerab. Ka dîs wana vegere. Heştê Adarê. 26ê Hezîranê. Yekê Îlûnê û 25ê Mijdarê. Bara her Adarê. Derê Adarê. Heştê Adarê. Tu dibê ew. Heştê Adarê çi Heştê Adarê çi binasibê ka bin bîra xwe. Heştê Adarê wala hizba behs bû. Na derva ya behsê dev jê berde. Ew behsê dev jê berde. Rojeke cîhanî ye. Kîjan ya çi ye? Cîhanî. Yani rojeke alemî bes ya çi ye? Yani alemî de ku te ku millet ser xwe bûn. Niha gelek rojê gelek rojê cîhanê hene ne? Mesela roja cîhanê ya zaroka heye ya ya aştiyê heye yani ya selamê heye. A selamê heye. Erê. Ama em ya selamê dixwazin. Kîjan e? Heştê Adarê ez bêjim. 100%? Vallahi inşallah. Seyîdî gerek şaş neke. Tê alî min bike. Ez alî te dikim. Niha 25 mijdarê me hatin me guhart. Me got ew ne rast e. Tamam. Sisiyê dîl cem te man. Firseta te dawî ye. Heştê Adarê li pêşiya te ye. Û 26ê Hezîranê li pêşiya te ye. Û yekê Eylûnê. Yani yekê Eylûnê. Yekê Eylûnê. A naham tê tê. Bera yekê Eylûnê be. Bera ew ew. Bera ew bê meha got. Ya axî tu were digerîne. Tu ji heşt ya da ya yekê Eylûnê. Tu dibê kîjan? Kêfa tê bineqî. Bera yekê Eylûnê. Yekê Eylûnê. Tu ji wir jî hatî vir. Xwe firseta te dawî ye ha. Erê. Rast bê ji xwe zê xelatekê te. Şaş bê Şaş bi dîsa xelatê û bi wucûhê wey munewwer. Wey tu sax bî. Wilo seydatiya xwe wilo bi şixulê bêje bê. Tê veger îtmanê yani. Heşt. Na ez gorî te bersiva xwe te daye heta niha. Te got yekê Eylûnê. Temam. Tu ji min bêje tê bê ew yan tu biguherî. Bira yekê Eylûnê. Ew. Ew. 100%. Ê wala Seyda jî rast got. Sax be. Sax be. Pirsiva te rast e. Kes xelatekê bidin te beriya ku ser. Tamam. Ev jî xelatan beşdar e Seyda. Pîroz bê te. Ev jî bidime ciwan. Tamam. Cana. Pîroz bê. Gotin dê kî îca ev kê fatê. Tamam. Min xweşî be. Sax be. Xatirê we. Ser çavê. Di roja yekê Îlûnê de sala 1939 artêşa Naziyan di bin fermandariya Adolf Hitler de êrîşî Polonyayê kir. Bi vê êrîşê re Şerê Cîhanê yê Duyem dest pê kir. Di heman roja yekê Îlûnê de ya sala 1945 an de Şerê Cîhanê yê Duyem dawî lê hat. Şerê Cîhanê yê Duyem ne bi hezaran ne bi sedhezaran lê belê bi milyonan însan tê de bûne qurbanî. Lewra jî roja destpêkirina wê ku yekê Îlûnê ye û heman yekê Îlûnê roja bidawîbûna wê ye jî ji aliyê Konseya Ewlekariyê ya Neteweyên Yekbûyî ve ev roj wekî Roja Aştiya Cîhanî hat ragihandin. Her sal li temamê dinyayê yekê Îlûnê wekî Roja Aştiya Cîhanî tê pîrozkirin. Di nava wê de jî li cem me li Rojava û Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê jî ev roj bi awayekî fermî tê pîrozkirin. Bi vê boneyê em hatin nava xelkê Amûdê. Me mijara xwe Roja Aştiya Cîhanî hilbijartibû û me xelkê Amûdê dîtin. Pirsa me ya girêdayî wê me bi wan re parve kirin. Wek ku we dît, ên ku bersivê rast dan me xelatên xwe pêşkêşî wan kirin. Li vir jî em xeleka xwe bi dawî dikin. Em spasiya we dikin ku heya niha we li me temaşe kiriye û em xatirê xwe ji we dixwazin. Li benda me bin heyanî heftiya bê bi xelekeke nû û bi mijareke nû. Niha jî bi xatirê we.